بێگومان دەشتا مووسڵ یا navdar bi çandina dexlodanî û salane dahatekê zor jê hêtin belê her ji destpêka şerê Daeş li Iraqê û heta nûke gelek deverên deşta Mosulê bûyne meydana şerî û zêdebarî hatina qeyrana darayî ku karîgeriyeka berçav li cotyaran kiriye. Destpêka erdî em ewlê erdî qilêb dikin û paşê haga cah bo ganim mam tînî çînin û tu stîfada ma ho sajîtê nîne. Alê wala. Başa hîn evî genmî hîn çînim hîn bu saylo et benyan jî bi heywanî Xwedê endek bo sal wê çînin endek bo heywanî çînin. Genmî çînin. Genim ceh em çînin. Bas çi dema felahî nîne. Gaza giran e. Donî giran e. Çi tiştê bişkê şi giran e. Hikûmet çi herîkariyê nake. Her wesa cotyarên deşta Mosulê daxwazê ji hikûmetê dikin ku harîkariya wan bihête kirin, dîsan parê dexlê wan gîr û nekin da ku bikarin berdewamiyê bidene karê xwe. خدا ام خوازینم ام جو گنری به عالمیان اشتمال وقت چه گنم به چه اشتمال جو بچی تو که خرکی سرم به آبو گاز نوگران گاز سر 700 بیه یا مربی مصرف هم یکت هیچ فلاحیت 2014 گلک پاریتان من نخالکی بود Werzê çandina dexlodanî li deşta Mosul hat destpêkirin. Belê bi goreyî gotinên cotyaran ku qeyrana darayî karîgeriyeka berçav li wan kiriye. Lewma pêşbînî tête kirin ku ev sale dahatê cotyarên deşta Mosul dê gelekê kêm bîtin. Kawa Emer Dengê Emerîka. Deşta Mosul.